Hevserokên geştiyên Partiya Demokratîk a Gelan Pervîn Buldan û Mithat Sancar bi rojnamevanên medya biyanîrê îro roja înê civîneke li İstanbulê li dar xistin. Hevserok Buldan û Sancar ji qeyrana awbûrî û siyasî heta pandemiya vîrusa korona ji daxwaz û nîqaşên sergirtina partiya wan heta girevên xweberçîhiştinê yên li zindanên Tirkiyê û gelek mijarên din nirxandin. Pêşîn Buldan dest bi axaftinê kir û diyar kir ku sedema qeyranên abûrî, siyasî û civakiya Tirkiye ji ber polîtikayên şerin. Ve Türkiye'nin ji ber ku Tirkiye hemî dihatê xwe ji bo şerê xeric kir, qeyrana aborî çêbû. Vê rewşê bandorên xirab li ser civakî û aboriya Tirkiye jî dike. Lê em dizanin ku Tirkiye dikare polîtîkiya şer ji bo aştî û azadî û demokrasiyê veguherîne. Buldan di domandina axaftina xwe de balkişan ser daxwaza girtina HDP û destnîşan kir ku girtina HDP pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên din çareser nake û pirsgirêkên heyîn jî wê kurtir bike. parti kapatmanın Bi girtina partiyan yên salên borî, nîşan da ku çi pirsgirêk çareser nabin. HDP li ser kevneşopiya partiya girtî, siyasetê birêve dibe. Negirtina partiyan, ne jî girtina siyasetvan û parlamenter û rakirina destnedayîna mafê parlamentariyê jî pirsgirêkan çareser nake. Li aliyeke din ve ji Buldan balkişan ser girevên xweberçîhiştinê yên li zindanên Tirkiye û xwest ku ev mijar zêdetir bibe rojev. û wê got ku heta niha ser girevên xweberçîhiştinê ne hikûmet ne ji Wezareta Dadetîgavên Berbiçav neavêtiye. Siyasal krizin iki Em bawer dikin ku krîza siyasî ji krîza hukuk û krîza demokrasiyê pêk tê. Krîza demokrasiyê dize nîşan ku xalên demokrasiyê li Tirkiye ji holê tîne rakirin. Tirkiye ew demek dirêj e bi rêveberiyek otorîter ve têt rêvebirin. Her wiha hukuk jî bi krîza siyasî ve girêdayî ye. Türkiye ew demek dirêj e hukuk jî daye rexekê. Civîn piştî axaftinên Buldan û Sancar bi pirsên rojnamevanan û bersivên hevserokan qediya. Membotanî, Deng Amerîka, İstanbul.